Navê min Gunay Heso. Em wek miletê Efrînê hêro li herêma Şehba em berxwedaniyê dikin. Rixmî wê berxwedaniyê jî herû topê dijmin bi ser vî miletî de tên. Yanê ji dest topa ortax milet nikanê xew ke. Û rixmî wê topna milet dîsa berxwedaniyê dike û berxwe dide û bi tu carî milet ji topê Erdogan natirse, ji topê dijmin natirse. Û dûrpêç li ser vê miletê Şehba kiriye. Yanê heft sal in e milet kirî hîsarê. Dermên bernade, tiştikî bernade, milet di hîsarê de û milet berxwe dide. Milo dijmin nebe, milet ke ji topê min bitirse û ê Şehba boş bike. Milo wê fikrê serî xwe çeke Erdogan û ê di hevalê de Erdogan kî bi wî re dan dikin û rû dinin, milo wê fikrê serê xwe çekin. Miletê Efrînê ji Şehba nare boş nake, em ji top û tivingê di wî natirsin. Em ji qezîfê di wî natirsin. Pir û heft sal in e milet li vi derê berxwedaniyê dike, tim top û tiving li nav çavê milet in e. Û bi tu carî em ji vi derê ber nadin, vegera me vegera Efrînê ye û her cîkî dagilkirî ye. Yanî em nabin ila bes Efrîn tenê. Her cîkî dijmin tê de û dagilkirî em ê deverê xwe gî vegerînin û em bi hêvî ne vê dewletnê navnetewî vanê dibin em mirov in e, bi navê mirova ban dikin, vanê dibin em spîtî ne, bi navê însanetiyê ban dikin. Ka hewna li ku ne ecebê. Heft sal in qe nabînin vê miletî. Vê mileta di hîsarê de dûr pêç kirin, girtin, yanî her tiştekî li ser vê miletî dimeşîne û kesî bi navê vî miletî jî deng dike tune ye, giya xwe ker kirî, xwe kûr kirî ji miletê Efrînê re. Ma hev milete jî miletê Sûrê ye, ne miletê Ewropayê, ne ji dewletek din hatiye, miletê Sûrê ye. Ma nîzama Sûrê xêr vê miletî naparizê. Dibê dewlet dewleta min e û Sûra min e, dê ka vê miletî biparêze. Nifûsa me giya Sûrî ye. Nifûsa me kesî ne ejnebî ye. Em gî miletê Sûrê ne û em di vir de giştik destê me yek e. Mabêna me de ti ferq û cudayî tune ye. Ereb, Kurd, Aşûr, Tirkmen em gî destê me yek e û em bi navê Yekîtiya Milet ban dikin û em dibên Bijî Serok Apo, Bijî Serok Apo, şehîd namirin. Navê navê min Fehîme Mihemed Hemo. Em li Fîfînê rûniştine yextî û li mektebê de. Û ji dest vê qezîfe no em hêvarê newîrin xew kin û ji tirsa re qiçke de çûçek newîrin û em dixwazin yanî hilik dayê vê herba bi terke vê ewa yanî biskine em her kes herin malê xwe û li mentîqê xwe û em dixwazin ev herba sor bibe yanî em ji tirsa re kes newîrê dendir de rûnê û ne kanin xew kin ne bi rû ne bi hêvarê. Hev muşkila bila çişkî sê ew bibe. Kêm bibe em yanî hêdî be çişkî. Em her kes dixwazin biftin li mala malê xwe. Ewê me dixwazin em her kes li mentîqê xwe herin malê xwe. Em nikin tim li vê derê fêfînê çûçike hewş dest me neket. Em gê di mektebê de rûniştine. Mekteb jî ya siba di siba taleb ke werin tê de bixwînin. Taleb tim nas kin lê ke werin bixwînin em tê de em ti ewê yanî rehetiyê tê de nabînin û em tê de vena hesin.